Xalê Şêro hat bîra we? Ez bawerim hat hat. Yê ku derewa dikiro. Erê, niha jî di dorê de dîsa xalê Şêro heye. Bi derewê 43 qat. Hela em lê binihêrin wê vê carê derewê çawa ji me re bike. Belê hûn û derewê 43 qat. Havirim çay vexwe. Ey ez spas bro. Kerem te xalê Şêro. Piştî ku te ev çav vexwarî gere tu vê meselê çareser bikî. Yanî zelal bikî. Kîja mesele? Ya tu xwedê mesele kûçik çawa li esmanan difire xalê Şêro. Mara tu ji min bawer nakî? Ya ez çawa ji te bawer bikim? Te bigota qartel firiye erê, çûk firiye erê, leylek firiye erê. Lê tu dibêjî kûçik firiye, kûçik mal mîrat. Kuro min bi çavê xwe dît ma qey ez derewa dikim wî. Na na haşa te qey tu derewan dikî xalê Şêro. Îbo tu çima wisa heş bi xalê Şêro re diaxivî? Ya ma tu nabînî bi derewê xwe mala xelkê xira kir la. Xirakirina çi? Hinek derewan dike ew qas ka. Hema hinek? Ez tiştekî ji te re bêjim. Pênc torbeyên derewa hatiye dinyayê. Yek torbe para Amerîkayê ketiye, yek torbe para Ewropayê ketiye, yek torbe para Asyayê ketiye. Torbeyê jî para Xalê Şêro ketiye. Ew qasa jî ne. Wele ew qas. Ma te nedît çi digot? Çi got? Dema hat got ez îşev li ku derê bûm? He, got ez îşev li geliyê Zîla mêvanê Feqiyê Teyran bûme. Başka da sorum yok böyle. Selamu aleykum, merhaba ji we re. Ve aleykum selam. Selam rahmetullahi berekatî. Xêr hatin. Sağ bê gelek spas. Ez dikarim ji we re çay bînî. Belê ser çavan. Me got merheba. Belê belê sağ bê spas maliya we ser çavan. Hûn li van dere dixebitin? Erê wan em li vê taxa jewrê em dixebitin. Em boyaxê dikin. Me apartmana girtiye cepê wê yê ji derve heye. Ê. Me îskela xwe daniye em boyaxê dikin. Apartman he. Baş e baş e. Te got hûn çawa boyax dikin? Me îskele xwe daniye û em pê firçê boyax dikin. Ê çima ev kara bê îskele nabe? Nabe nabe. Bi çawa be bê îskele? Ya çawa nabe Xwedê îman da te ya. Çawa nabe ez zanim ku çawa dibe wî. Dîsa dest bi derewê xwe. Ê tamam em nehêlin. Ê tamam. Ê kekê ka hûn çawa in hûn baş in? Walla sağ bê spas. Erê ev Zarûzê çêwa çawa in? Ew jî baş in sağ bê. Yenge çawa in? Of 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 maşallah. Yani hemû kes baş e ne wisa? Em jî baş in wele ma çi bikin em jî kar dikin wisa. Erê Xwedê kî yanî bê îskele çawa meriv kare boyaxê dike? Kekê dev ji îskeleyê berdin çaya xwe vexwe çay çawa biye? Pir xweş e ha. Gerek gotin çayê min jî tune be. Erê bi Xwedê çaya îbo pir û pir xweş e ha. Ne wisa? A bi Xwedê. Erê me fêm kir çayê baş û xweş e. Hele bisekin bê îskele çawa boyax dibe. Bere xalo ji me re wê bêjiyê. Xalo ji xwe re heneka dike. Henek? He? Henek he? Ya hûn digotin. Guhdar nekin. Ne ne belê belê. Sal, sala apê Mîrzo mir, rehma Xwedê lê bê ew sal. Ez li konserê bûm, min tirpana xwe tûj kir, tûj kir, tûj kir, min got ez herim nav zeviyê nîska biçim. Ez çûm Xwedê rehma xwe lê ke apê Mîrzo û 63 pare di nav zeviyê de dixebitin. Erê Xwedê heq şahid. Apê Mîrzo çawa min dît ber bi min hat. Gazî hemiya kir, got ev camêrê hanê Şêro ye. Got ev karê ku hûn 63 pale di hefteyekê de dikin vî camêre di rojekê de dike. Erê Xwedê heq şahid. 63 pale. Şixulê ku hefteyekî dikin camêrek tena serê xwe rojekî dike. Erê erê ew camêr jî ez. Neyse. Hemî rûniştin min dest bi tirpanê kir. Û za mirov çawa tirpanê dike? Ew nê ji ku bizanim mirov awha pê digire awa. Û me bir û anî, me bir û anî. Ez pê re jî kirama dibêjim dengbêjî ez ketime û vî alî davên, wî alî davên, vî alî davên, wî alî. Ya ez bo nîşanê we didim ew wisa giran dikim ya na oha oha diçûm û diçûm diçûm. Baweriya we ji Xwedê vê di nav du saeta de min zevî xilas kir. Erê piştra me dît em çi bibînin. Îcar te niha çi dît mal mîrat? Ê. Marekê ez bêjim 15 metre hûn bêjin 30 metre. Ji nav zeviyê derket. Erê Xwedê heq şahid. Mar 30 metre? Erê erê. Xalê Şêro mar çi bû? Pîton an anakonda bû? Kuro law anakonda bû anakonda. Ha ho. Ber bi me hat her kes reviya. Apê Mîrzol min nihêrî got Şêro ez ketime bextê te. Got em marê hanê ji çemê Amazonê hatiye li serê me bûye bela tu me jê xilas bikî. Ê. Ê ê esasin da normal de ez eleqa xwe bi wan re nakim. Lê ji bo xatirê apê Mîrzo min got ez ê wî bavêjim. Mar li min nihêrî min li mar nihêrî. Erê Xwedê heq şahid e. Di nava me de du kîlometre. Ew ber bi min bazda min ber bi wî bazda. Dibê belkî ez birevim, ez ê vê revê me. Hat, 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 wisa xwe rakiriye jorê, dê me niyet kiriye wisa jor da min bixwe. Zanî? Ew hat min çindek da xwe, ez firiyam min ha bi qirikê girt. Te venedê ha? Na, na, bawariya we Xwedê bike, wisa xurt e eynî min dihêjînê ha. Erê, ez şaş mam ha min çawa hêjand. Ew qas yani. Erê, erê, min li çavê wî nihêrî, wî li çavê min nihêrî. Hûn bawer bikin hê ser ji çavê wî tê. Erê wele. Gunê me pê hata. Wekî ku bêjê apê Şêro min kir tu nekir. Erê Xwedê xweş e. Paşê hetanî Xwedê qewet da min min ba kir, ba kir, ba kir wele mavê çemê Amazonê. Erê agir bi rê te bikeve. Navbera Qoserê û Amazonê 5000 kîlometre ye. Ê Amar a li Amazonê ma. Quruya şezran me ez ê pêna bigihîjim te ha. Îcar karê min tune ez ê dû bikim. Maşallah te çawa avêt. Tiştek serê min de ma. Yanî mesela îskelê çawa ço paletiyê, ji paletiyê ço apê Mîrzo, ji apê Mîrzo ço mar, Amazona. Yanî rastî min tiştek fêm nekir. Pişra me dî bah û bahozek rabû, çav çavan nabîne. Min hêrî wa ji pişt ciya da siwarek, hespek li serê ye û ber me tê. Hat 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 ez ber me sekinî. Siwarê hespê jê da peya bû, hat destê apê Mîrzo maç kir, got apê Mîrzo, bavê min ê Mîrkut ji wêran şehrê hetanî Qoserê silavê xwe ji te re şandiye. Apê Mîrzo jî got ji wêran şehrê hetanî Qoserê tu ser çavê min re hatî. Erê xwe. Xalo silava derbas ke ka were meselê meselê. Ya mesele ev e xort. Got bavê min ê Mîrkut di wêran şehrê de apartmanek 43 qat çêkiriye. Ê got gelek gelek mesref jî lê kiriye. Lê got dervayê wê bînayê maye nizanin çawa boyax bikin. Got hemû bîna şehîd matmayê maye. Yanî dizanin ew ê dina 43 qat çê bikin ne apartman. Lê bes nizanin çawa boyax bikin. Ê de were li aqilê wan binihêre. Ma mirov pêşiyê difikirê gelo ez vê apartmanê çêkim ez ê çawa boyax bikim ne we. Yanî. Apê Mîrzo got neyse tu meraq neke. Got ev camêrê hanê Şêro ye yanê qala min dike. Got Şêro ye got eh destê wî her kar tê ê bi te re werê wêran şerê ew ê apartmanê boyax bike. Erê wele ax apê Mîrzo ax. Ê tu çûyî wêran şerê? Erê lê ez çûm apê Mîrzo bêje ez naçim. Ya ya şû mesele ber bi cek nexweş de çûm. Em mudahale bikin. Na na bisekine hinekî din keyfa me de ez ê hinekî din a li nava hev bixim. Yekê û çayekî vedixwin? Na na kajder kajder çayê berdin. Ew mesele bê îskele boyaxkirin çawa çêbû? Beriya boyaxkirinê ez dixwazim tiştekî bipirsim xalê Şêro. Hê. Hela ji me re qala ew xanxanoq bike. Te çawa wê xanxanoqê çêkir ji me re qala wê bike. Ya ya Şêro. Ya tu çi xinzîrî ya. Ya û ka tu ji dev xanxanokê jî berde. Erê ew mesele bê îskele çawa meriv kare boyaxê bikê? Hela tu bêna xwe firek ez qala xanxanokê bikim wê dor we ser wî jî. Tu bêna xwe firek e. Demekê heyetek ji dewleta Japon, Almanya, Fransa û Afxanistanê hatin gundê me. Gotin, Şeroyê Tofik em dixwazin li gundê we xanxanokekê çêbikin. Lê erê, gogera xanxanok wisa baş bê çêkirin ku zivistanê germ, biharê nerm, havînê hînik û payîzê zî zexm be. Erê wele. Zivistanê germ, biharê nerm, havînê hînik û payîzê zexm. Erê. Yaşo, tu zanî xanxanok çi ye? Qesr e. Kuro daha mezin e daha. Saray e. Kuro law daha mezin, daha mezin. Daha daha direwa wî ye. Erê, pişt re ya min got ez şero me şêro. Min got ez ê xanxanokek wisa çêkim ku zivistanê germ, biharê nerm, havînê hînik û payîzê jî zexm be. Erê Xwedê heq şe. Zivistanê germ, biharê nerm, payîzê hînik. Erê erê. Paşê min dît kesê Japon bejna xwe li ber min tewandin gotin sayanora sayanora kekê şêro û çentek pere derxistin dan min. Ji bo çavê wî danê. Pişra min dît Fransî jî çentekî derxistin û gotin Merci monsieur, merci monsieur. Wan jî pere dan min. Min dît yê Alman jî tu dibê qey ketine yarişê. Wan jî çentekî jî yê wan meztir. Wan jî danî û gotin Danke schön, danke schön. Me hemî zimanê wan jî fêm nakin. Gotin van marka ji bo xatirê serokê me şûz qebûl bikî. Ya min got ez naxwazim qardeşim, ana hûn bela ne çi ne ez vê xizmetê ji bo gel dikim. Neyse ez ê de serê we neêşînim, di nav hefteyekî de min xanxanokek wisa çêkir, zivistanê germ, biharê nerm, havînê hînik û payîzê jî zexm çêbû. Erê Xwedê heq şahid e ez kêm dibêm zêde nabêm erê. Apo, eger vî cebirî di hefteyekê de bînayek çêkiribê ew dikare saetkê de jî wê bînayê boyax bike. Rabin ji vê dirê baz bidin rabin. Bise bise bise. Erê, piştra ez ji we re bêjim, hûn bawer bikin wekî wekî Eyfel Qûlesî, wekî pira Dehderî, weka pîramîdê Misirê ziyaretçî dihatin û diçûn, diçihatin û diçûn. Otobês li ser otobêsê, otobês yaw em her kes matmayî mabû. Xalê Şêro, ev xanxanoka te li ku derê bû? Ew, ha di şerê duyemînê cîhanê de Amerîka atom bombasî avêtê xira kir. Heyf wele heyf. Zivistanê germ, biharê nerm, havînê hînik, payîzê zexm, xanxanok, atom bombası, Japonya. Xwedê xêrê bike. Apo, Apo tu baş î? Zivistanê Apo. germ, biharê nerm. Apo tu baş î? Wele apo ne baş e. Apo. Amerîka. Têko bardaxa kahve bîne halo ne baş e. Romanya. Na, em ava we jî naxwazin, we çaya we jî naxwazin, ava derû wî berazê jî naxwazin, we bi derûa wî kêşir ya. Zivistanê Alo, germ, biharê te dît, nerm. camêr nema ser piya sekinê hekî te derû kirin. Zivistanê nerm. Kuro la peyvek derew heta li îro ji demê me derneketiye. Apo ez derewa dikim. Apo hey hey rabim boyaxa xwe bira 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 bira. Zivistanê nerm. Ya çi mirovekî zeîf e ya. Pênc deqe bi guhdarî bikî ya çandekî te xwe. Silav nedîtiye. Bixeze bi xalê Şêro ketin. Tişt çepe bi îskelê. Herê wela wisa bû lê min tiştek meraq kir ez ê bipirsim. Xalê Şêro. Ha. Te çawa ew ê apartmana 43 qata boyax kir? Bi firçê. Ê. Çi ê? Yanê berdewama wî? Berdewama çi? Tenê ew qas bi firçê. Erê tenê ew qas. Bi firçê. Ha. Ew qas. Îbo, ev dem demekî dîrokî ya. Çawa? Vî camêrê di emrê xwe de cara yekem gotinka rast got. Xalê Şêro. Ha. Tu çawa derketî 43 qatan te boyax kir? Kuro law çîşê min heye li qata 43 ye tî tiştekî ecêb î ha. Ê te çawa boyax kir? Kuro law min bi dronê firçe kir dron dron. Firçe bi dronê ve girê da erê û min bi qumandayê wisa boyax kir ha. La dron hûn Dron e? Erê. Dron. Ew şon Almanya, Amerîka. Nikarê bêyîn min bisekinê ha. Nexweşê min ev ya jî wele nikarê bêyîn bisekinê. Zivistanê germ, biharê nerm. Ez viya bim nexweşxanê bi şeref viya çi ye? Were were. Were îman da te were were.